Karvedanên doza Kobanê çil Bakurê Kurdistanê çijî li Tirkiye berdewam dikin. Li Amedê li dijî biryarên wê dozê meşa protestokirinê birêve diçe. Berpirsên Partiya Dem, saziyên wê partiyê xelk bev re xwepêşandanan birêve dibin û têda beşdar dibin. Di çalakiyê de wêneyên girtiyên doza Kobanê jî têne bilindkirin. Hevseroka Partiya Dem Tulay Hatimoğulları dibêje ji ber ku wan li hemberî Daişê şer kirin, ji ber wê yekê li dijî wan doza Kobanê hate vekirin. Nerazîbûnên li dijî biryarên doza Kobaniyê berdewam in. Her di wê çerçeveda bi beşdariya hevseroka giştiya Demê Tulay Hatimoğulları, hevserokên DBP, Xelk, saziyên bi ser her du partiyan ve meşa azadî û adelet eldarxistin. Xwepêşanderên ku bi wêneyên siyasetmedarên ji doza Kobanî girtînê beşdarî çalakiyê bûn, bi duruşmeyan zindanîkirina bi sedan salan ya siyasetmedarên Kurd protesto kirin û pankarta bi sernava Daeş têk çû, yên ku li Daişê xwedî derketin jî yê winda bikin bilind kirin. Ne ji Türkara, ne ji Kurdara, ne ji tu kesikî racî faydakî neyne ev zihniyet. Zerarê pêştî tutsekî neyne. حتاني قو سلحدين داش جزاوي دانخينن ام حب فداي سلحدين باشقانن ام فداي وين ام فداي وين ام دركتناوي قازن ام جزاوي بروتستو دكن ام جزاوي بروتستو دكن ام جزاوي قبول ناكن Meşa Çalakvanan ji ber avaya Partiya Herêmên Demokratîk Taqada îstasyonê nêzîkî 2 kilometreyan dewam kir. Çalakiya ku cî cîhan di navbera asayîş û xwepêşanderan de alozî derketin bi daxuyaniya hevseroka Dem Partiyê Tulay Hatimoğulları ve dawî bû. Katil, tecavüzcü, insan tüccarı. Ji ber ku me li hember Daişa kujer tecawîzkar tûcarên mirovan ya ku jin diravandin û di bazara de difrûtin berxwedanekî xurt û demokratîk meşand li dijî me kompaza doza Kobanê saz kirin. Ji ber wê biryarên di doza kompasa Kobanê de hatine girtin ji bo me di hukmê tinebûnê de ne. Em van biryaran nas nakin hevalno. Nas nakin. Her wiha hevseroka Dem Partiyê diyar kir ku heta vegerandina ji biryarên doza Kobaniyê yên çalakiyên xwe bi vî rengî bidomînin. Abdulselam Akinci Rûdaw, Amed.